Kirêya kareba muwelîdên ehlî li Duhokê zêde bûye. Li parêzgeha Duhokê berawird bi mehên borî di vê mehê de kiriya karebê 80 sedê zêde bûye. Ev e jî ji ber nebûna kareba giştî. Ev ê çendê jî nerazîbûna xelkî li dîvxwehêla ye û dixwazin muwelîdên ehlî bihêne rakirin û li şîna wan kareba giştî bibîte 24 demjimêr. Mirê min 79 sal e, yek dînar maaş min nîne. Û şûl nîne, baş ez dişkî beynim para. Heq ew e hikûmet çarekê li vî şebî biket, ev malîde ji wê re raket. Malîde jî neyê hikûmetê, yê mesûla û zengînan e. Mesûl û zengîn yê pê zengîn dibin, feqîr herê didemirît. Çendekî xwedanê malî de hat li heqê xwe digeriya ez yê bê kerem min gotê posan kop xêra xwe qatayên biba salal poş werde heqê te bide me te eynî ew kereba den jî gelek caran me sê çar gulopa û telef neke qatayê te xarê û çaran pêr yanî diristahî qewata dirist jî bernadan û yê tên parê dirist jî ji xelkekî werdigirin yanî vê gavê heke malî de nîv saetê jî nedete şolê تقریبا dibêjin heyvê çar pênc saeta yê bo dimînî jî yê tê herî pare ji xelkekî werdigirîn ma neve jî bo dahateke. Gaz belaş bît ev du min du mutexeyiret. Endamekê berê yê Lijna Muwelîdên Ehlî li parêzgeha Duhokê diyar kir, divê hikûmeta xwecihiya parêzgehê harîkariya xelkî biket da ku di vê qeyranê de ev bihayê giran nebîte bargiranî li ser xelkî. Li dîf rewşa aboriya nûke, li dîf qeyrana darayê, li dîf gêrobûna mûçe, li dîf sizbûn û lawazbûna bazarî 20,250 dînar bihaya pêra karebê bi hîç rengekî gel rewşa jîn mijara xelkekî naguncîtin. Lawa jî gelek giring e û gelek pêdivî ye. Hem hikûmeta xweciha parêzgeha Duhokê û hem hikûmeta Herêma Kurdistanê pîçekê di hana vî xelkê bêtin. Ev rewşa heya xirab li ber çav wergirîtin. Ev bargiraniya bihayê karebê pişkekê bi stoyê xwe ve bigirît. Û ev jî tê tekirin bi rastî êkê bi du rêka yan pişkeka sotemeniyê ye ku dibêjin qebareyekî bi dete xwedanê di malî de da ku ew bihayê bîne xarê yan pişkeka wî pareyê ku li ser xelkê hatiye sepandin hikûmet bi stoyê xwe ve bigirîtin. Yanî bo nimûne xelkek 15,000 dînara bidet yan 17,000 bidet û ev jî gelek e. Li parêzgeha Duhokê 380 muwelîdên ehlî hene. Lijna muwelîda jî da diyar kirin. Di vê mehê de 480 demjimêran kareb bi xelkî daye, an ku rojane 15 demjimêran. Ev e jî ji egerê kêmiya kareba giştî bûye. Di vê mehê de berawird bi mehên borî. Kiriya kareba muwelîdên ehlî 80 sedê zêde bûye. Ev e jî bûye cihê nerazîbûna xelkî ku bi taybet di qeyrana bêmûçeyî û qeyrana darayî de diborin. Û xelk dixwazît deng û dîkêla muwelîdan ji bajêrî bihête rakirin û kareba giştî bibîte 24 demjimêrî. Hewar Elî, Kurdsat News, Duhok.